Belê temaşevanên hêja koça welatiyên Tirkiye bo Almanyayê yanî hejmarek gelek zêde derbas kirî ku pêştir hatibana gotin hejmara welatiyên Tirkiye dê hejmara welatiyên Sûriye û Efxanistanê jî derbas bikin ê ku koçber dibin qet nedihate bawerkirin. Lê ev rastî pêk hatiye. Profesor Doktor Veysel Ayhan pisporê pêwendiyên navdewletî û Serokê Komeleya Penaberan Ji Enqereyê mêvanê min e silav bo te kekê Weysel. Kek Weysel yanî tu zanî niha hatibane gotin ku hejmara penaberên Tirkiye ji Tirkiyeyê dê penaberên Sûriye û Efxanistanê derbas bikin qet mirov bawer nedikir. Lê va ev rastî pêk hatiye. Te bi xwe bawer dikir kek Weysel ku hejmara penaberên Tirkiye jê Sûriye û Efxanistanê zêdetir bibe. Te bawer dikirê te wekî Serokê Komeleya Penaberan jî. Yanî li penamberê ku derbazê Ewropa dibin ciyê ku şer heye mesela li ku derê em dibêjin li Sûriyê şer heye ji ber wî jî penamberê zêde ku derbazê Ewropa dibin 2015 2016 de îş Sûriye bû. Piştê wê ev meselê ku Efganistan Amerîka ji wir dest kişand û Talîban hate serê û Efxanistan, pelemberê Efxanistan derbazê Ewropa dibin. Di nav Tirkiye jî xelk derbazê Ewropa dibe. Ji ber ku îro şerqa Ewsat em fetkirin li şerqa Ewsat ev şerkê heye û ji ber wî jî miletê meselê çima li Sûriye zaf însan îro dixwaze ku derbaz be. Ji ber ku ev şerê Gazze jî îro fetkirê însanan dibe belkî şer nêzê Sûriye be, di nav Sûriye de jî şer çêbe, di navberê Sûriye û Îsraîl de jî şerkî çêbe. Ji ber pelemberê li Sûriye jî Ev derbazê Tirkiye di nava nayê dixwaze ku derbazê Ewropa bibin, ji ber vê jî hem aleborî hem ticarî olarak gorê xwe binin pêş de, hem ji xwe re wek kiçek yanî xanî xwe, malbatê xwe te tiştê xwe bikişînin Ewropa, li wir ji xwe re jiyanekî nû bibin serî. Ji ber vê jî. Kek tu dizanî li gor hin agahdariyan ku em jî werdigirin, mesela ev kesê ku penaber dibin ji Tirkiyeyê, zêdeyî wa akademîsyen in, kesê xwende ne, Doktor in, ez ji te re bêjim muhendîs in, kesên rewşenbîr in û akademîsyenên wekî te ne jî ku derbasî Ewropayê dibin. Çima tiştekî wisa rû dide û metirsiya wê ji civata li Tirkiyeyê jî çi ye birêz Ayhan? Ne, derbasbûnê yani vêke wextê ku mirov çima de yani penember du du tiştî ye. Yek Însankî ku bêje kî mesela ji bo ewkê xwe re, ticaretê xwe re, ji bo jiyana xwe kî nû bibe serî, ji bo zarokê xwe re, ji bo tiştên her xwe carje xwe digorîne çi cîkî din, çi welatkî dûr, çi welatkî dinê jî. Carje jî ji bo meseleyê siyasî, ji ber siyasî ku dixwaze ku bide gorandin feqet difikire Pêşo dibêje kî siyasî dî gorandina wî tune ye, ji ber bêje ez xwe re jiyan kî nû çêkim. Yanê însan çima der dest ardê xwe berde, malê xwe berde, malbatê xwe berde veya çima mirov jiyana xwe welatê xwe de gorandin? Dinyayê du tişt heye yanê yek bi zorî mirov xwe de gorandin dibe ku ev mesele dibe siyasî. Yanê siyasî lê ne muhîm e ku şer hebe yanê bê şer jî milet fikrê xwe, îdeolojiyê xwe, îdeolojiyê xwe dibêje kî di vir de dî ji min re jiyan çênabe, ji ber vî jî gorandin jî çênabe. Ê ji ber vî jî ez nikarim jiyana xwe li vir bim serî, ez ê welatê xwe bime gorandin. Ê îro em fetikirin pelember ev ê ji Tirkiye dertên gîşt nêzê mesela FETÖ'yê bûn. Ev ya jî nav FETÖ'yê de bûn. Yan ji ber vî jî Ji xwe re digotin belkî hilbijartinên Tirkiyê de em bi tiştek bidine gorandin û dîsa em bên ser dewlet û dîsa em dewlet bêxin destê xwe. Feqet piştê ku ji milet pişta AK Partî ev jî gotin ki êdî li virê guherandin çênabe ji ber jî em ê ji Tirkiyê derin. Yani eger ku em fekin navê Tirkiyê çima îro nav Tirkiyê zaf însan dertê Giştê ev ê dertên ya alîkariya wan bi FETÖ re heye veya di navê de mezin bûne veya di navê de mane veya ji ber vî jî digotin kî bê şê hilbijartinê tê her çi bide gorandin. Jiyankî nû em ê li Tirkiye, siyasetekî nû em ê li Tirkiye ava bikin û em ê AK Partî tera bikin. Ev çê nebû. Milet rê neda vî tiştê. Ji ber vî jî ku milet rê neda vî tiştê ew armancê wan li vir neçû ser. Ku armanca wan neçû ser vêge dibêjin 5 sal li vir em nikarin jiyana xwe bidin serî. Ji ber wê jî em dixwazin ku derin Ewropa, Almanya jî ji wan re cî vekiriye. Çiko ev pa xwendevanê wan heye, çiko zanatiyê wan heye. Almanya jî îro ji wan re wekî meselekî nabêje siyasî, dibêje ki berê ku wiha Almanya. Kek kek Veysel tu bawer dikê ku ev prose berdewam bike ji ber ku tenê ji bo Almanya Tê gotin ku îsal dikare derdora 100,000 penaber ji Tirkiyê biçine Almanyayê. Tu bawer dikî ev prose berdewam dike yan jî ev prose proseyekî demkî ye? Tu çawa fikir dikî? Ev tê dewam bike. Yani ev tê dewam bike. Yani ev hani em çawa bêjin dewam bike. Fakat wextê çin Avrupa jî mesela jiyanê Avrupa jî ji wan re qisim kî em xwe dikirin yani wextê ku dibêjin qisim kî ku ev ê dibên em ji bo ekonomiyê em derbazê Avrupa dibin. Na di vir de tê kêm bibe. Feqet ji ber meseleyê siyasî di vir de zêde be. Yani ji vir xwe ger fetikira virê û siyasî mesele dibîne û dibêje kî mesela pêşiyê bijartin ku em ê rejîm dine gorandin. Îro ev nabe. Yani milet rê nade vî tiştê. Ê ji ber vî jî ev însanan çî fetikirin? Û çar dibêjin em kere em rejîmê Tirkiye nikare bidine gorandin. Em ê xwe bigorînin. Em ê derbazê Ewropa bin. Ji ber vî jî em dikarin bêjin kî ev ane tê mezin be yanê. Belê. Gelek spas bo te Profesor Doktor Veysel Ayhan ji Enqere li gel me bû.